Tevî sir û seqema ku niha bajarê Kobanê tê de derbas dibe, lê şer bi giranî li nava bajêr de berdewam e û hêzên Kurdî di pêşveçûnê de ne û ji vê sibehê ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî 10 cara êrîşî pêgehên DAIŞ kirine. Çalakvanekî ji nava bajarê Kobanê ji ARKê re ragihand ku ji şeva borî ve şer bi giranî di navbera hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û YPKê ji alîkî ve û çekdarên DAIŞ ji alîkî din ve li bakurê Girê Miştenûrê û dibistana Rej de berdewam e ku di encam de bi dehan çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Heman çalakvanî da zanîn ku tevî cemed û sirê, çekdarên DAIŞ bi topa Til Şeîr topbaran dike. Lê di heman demê de hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi roketên Katyûşa li wan vedigerîne. Her wiha balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî berdewam e bi êrîşên xwe li ser pêgehên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ ku ji vê sibehê ve 10 êrîş birin ser pêgehên DAIŞ ku piraniya wan Cada 48 û Taxekaniya Ereban û Dibistana Şer'iya û Bakurê Girê Miştenûrê ji xwe re kiribûn armanc. Ji alî xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku di encama êrîşên balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî li ser pêgehên DAIŞ li bajarê Kobanê herî kêm 11 ji wan çekdara hatin kuştin. Hêjayê gotinê ye ku duh çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ du êrîş kirin ser hêzên Kurdî li bajarê Kobanê. Lê êrîşa wan rastî şikestinê hat û hejmarek mezin ji çekdaran jî hatin kuştin. Û li gorî çalakvanên di nava bajêr de ku ji aliyê rojhilat ve çekdarên DAIŞ xwe kom kiribûn û bi topên hawin êrîşê hêzên Kurdî kirin. Lê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi tundî bersiva wan da û ziyanek mezin jî gihandin wan. Helebçe Sedûn, ARK.